Li hemberî vê karîseta herî mezin ev erdheja çêbûyî yanî exlaqîyen dixwest demîrê alemê, demîrê rêxistinê navdewletî karibin zûtirî dem bigihina cihê karîsetê lê mixabin hinek astengî çêbûn, hinek kêmayî çêbû di cîhanê de. Lê hemberî wêna Serok Berzanî dikarî rêxistina destgeha Berzanî bi zûtirî dem bigihênê cihê karîsetê li sê sînora derbaskê bigihê herêmên Kurdistanê bi taybet û Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojava li Efrîn û Cendêrsê li wê dê Yanî miletê wêna hat û dît her kesî dît çiqa çawa pêşwazî li wê dezgehê kirin ji ber ku dezgeha yekemîn bû, rêxistinên yekemîn bû di nav cîhanê de karîbû xwe bigihêne wê dê û alîkarî bike û ferq û cidayî nexiste nav hemberê pêkhatê herêmê de û ya herî herî pûîsttir û herî xweştir karîbû ofîseke veke ji bo berdewamiya alîkariya ji vî miletê karêsetê re. Û em ji bîr nekin em sersaxiyê ji hemû malbatê karîsetê re dikin yê ku wefat bûn û em saxlemiyê ji birîndara û nexweşa re û em hêvî dikin ku her kes wek dezgeha xêrxwazî Berzanî karibê xwe bigihîne cihê va kareseta.